ئەوکاتەتان باش. بەشێک لە شاعێران هەڵبەست نانووسن، بەڵکو وێنەی دەکێشن. بە وشە ڕەنگ و بە بیرۆکە سێبەر و بە سۆز ڕوحی پێدەبەخشن. شاعێری ئەم شەومان هەڵبەست لای نیگارێکی دەنگدارە. هەرچەندە دەنووسێ لە عەشق و لە خۆشەویستی ئاکرێ تێر نابی. وەکو ئەوەی شوێنێک نەبی بەڵکو چیڕۆکێکی بێ کۆتای بێ. خۆشحاڵم ئەمشەو بە میوانداری کردنی پۆڵا نووسەر و هونەرمەند و کەسایەتیەکی جوانی شاری ئاکرێ مامۆستا کەمال ڕەمەزان ئاکرەیی بەخێرهاتی مامۆستا. زۆر زۆر سپاس بەختەوەر و سەربلندم کو ئەڤڕۆ ئەس مێهوانێ کەناڵێ 24 بەرنامێ هاوڕێ تەمەن ڕاستی ئەڤ بەرنامەیە دوهیا مە بە هەمی جوانیا خوڤە، بیرئانینێن مە بە هەمی خۆشی و نەخۆشیێن خوڤە ئتئینە بیرا مە و دڤەژیننەڤە. چونکی پراستی ئەز ئەڤی پەیامی گەلەک فەرد بینیم چونکی ئەگەر مروڤ دهیا خو نەڤەژینتەڤە ئەز باوەر دکەم سبەهیا وی یا جوان نابیت. زۆر سپاس. دەست خۆش سەیدا محمد عبداللە پێشمەرگەی دێرین و سەیدا وەلید حاجی هونەرمەند و هۆزانڤان و کەسایەتی جوانی ئاکرێ. سپاس. وەلید حاجی مستەفا. بەێ. دەست خۆش. سپاس. سەیدا بینەکەم بەڕێزت. بەڵێ. چەند ساڵە هاوڕێنە؟ ئەز باوەرم ئەڤە پتریە 40 ساڵە پتر. 40 ساڵ. لە ساڵێن هەفتیا دا و هەشتیا دا و هەتا نوکە. هەڤالێن من یەت نیزیکی منن و هەڤالێن منێت دڵسۆزن. پێشێ سەیدا محەمەد کو بڕاستی مە ئێک و دوو ژ مێژێ ئەم ئێک و دوو تناسینم کی دبێژن دراوسێت یەک بوون و د باژەرەکی دا بوون و بە هەڤ را مەزن بوون و هەرچەندە قۆناغێت خوەندنێ پێش من دا بوو لێ ئەم هەمی دەما دگەلێک بوون. ئەس یانی گەورەترت کرد لە عومر لە خۆت. ساڵەک. ساڵ. بەڵێ. ئەس خەمخورێکێ پەیڤێ بووم. هەل قوناغا ناوەندی دیشێم بێژم ئامادەیی من گەلەک حەز کرد خزمەتا پەیڤ و ئەدەبیاتا ملەتێ خو بکەم و ئەس دڵسوزێکی هونەری بووم. لەوما ئەڤ جامێرە ژی ئێک بوو ژ وان کەسانین کو هونەر گەلەک دڤیا. دوستێکێ نیزیکێ هونەرمەندێن ئاکرێ بوو بەلکو شێم بێژم یەت کوردستانێ. خودێ ژێ ڕازی، هونەرمەندێ مەزن ماموستا کەمال ئاکرێیی هەڤالێکێ نیزیکێ وی بوو. ئەز کارم بێژم بیردانکا کەمال ئاکرێیی ل نک سەیدا محەمەدیە. هەمی بیرئانینێن وی دگەل سەیدا محەمەدی ڕاستی یانی جهێ جوانیێنە و جهێ ڕێزێنە چونکی سەیدا محەمەد شیا بیتە پەسارەک و پشتەڤانەک بۆ هونەرێ سترانا کەمال ئاکرێیی. لەوما ئەز و ئەو نیزیکێ یەک و دوو بووین. چی گاڤا مە دەلیڤە هەبا ئەم پێکڤە تڵنیشتین، ئەم چووینە مالێن برادەرا، مە پێکڤە کەمال ئاکرێیی ستراند گوتم من ژی هەگەر هەلبەستەک نivîsîba سەیدا محەمەد دابێشتە من تە چێ نی نivîsîye کا هەلبەستێ te ka du me bêje. Di wextî de ji serdemê salên heştiyan de Wextî rijêmê. awayekê nihênî me dengê xwe bilind dikir ku em şayed hingî peyva me peyva berxwedanê bi awayekê nihênî helbestên me bi şêweyekê cevengîrî bûn. Me em hemû cihê baweriyê bûn me şand helbestên xwe yê ku bo merema kurdayetiyê û meremên neteweyî nîştimanî من بە دەست خۆش دەست خۆش کاک کەمال بیناکن سەیدا محەممەدی سەیدا محەممەد پێشمەرگەکی دێرینیشی بەڕێزت. بەلێ. لە کاتی پێشمەرگایەتی هەر نزیک ئەدەب و شت بووی یان دابڕای لەو بوارێ؟ خودێ سەیدۆی بەڕێز سەیدۆ کەمال هەت وەختێ خو داش کەسێتیەکێ یعنی هەستۆ نەتەوی لۆلی هەبوو هەستۆ کوردایەتی لۆلی هەبوو هەموو وەختەکیش پەیف نویسین شعرت نویسین و گەلەک تشتی نەهینیش مە هەبوو دگەل ئێک جو سەیدۆ ساڵێت هەشتەیە البەغدا بوو جو وەختێ تۆتەڤە مە زانی کەنگێ هاتیەڤە دەڕابین چین بێژینێ تە چێ نی هەیە جا دۆ چیپ نەهینی ڤە چ مالا مە با چ مالا برایەکێ من با. Çi mala Kak Welîdî wan ba, nav rezêt wan bana. Evan cêya da evê helbestê û da rînîne xwe rê vêk ra behsî tiştêt netewî keyn û û sirûda yanî ya ya netewî lalî hebû, sirîda niştîmanî lalî hebû. Yanî ev kesotiye camêrî hem wextekî dibêjin yê rûşenbîr bû û kesotiya wî daîmen yê kurdperwer bû, heş miletê xwe dikir û heş peyva kurdî dikir û heş sirûda netewî dikir hemû wextekî. Dest xweş bî. Belê. Seyda Welîd, birêz dikin jî legel ew du piyawa ciwanê Belê, belê, belê. Em hawrê temen ez û kak Mihemed li qutabxaneyê gelek bûn. Belê. Me gelekî mezin bîn û me hebû sala ez bêjim şên bêjim sala 73 sala 73 Kemal Akreyî stran digotin min gelek texlîda wî dikir min stranê wî digotine ve. Şevekê wek şevbêrî Sala 73 teqrîben 73 bû em ciyekî me şevbêrî kir min ev stranê Kemal Akreyî digotine ve. Teqrîben heta saet 12 wextî kehreba û ev tişt teşt kêm bûn. Heft saet 12 gotî diçîne mala min. Em çûne wêrê bi şevbêrî me kemil kir. Her me stranê Kemalê digotine ve. Wî wextî. Û Seyda Kemal berê. Seyda birêz berêberî bankîş bûy. Hencî ji pare lek netûbû. Ew wextî ne. Belê em min şim kiriye berêberî ban bûm 25 sal. Belê belê belê. 25 sal berê ban. Hepreka Seyda Mihemedî min hevnasîna min digel Seyda Welîdî çêbû her çend e tu zanî mamosta. Akrê bajarê peyvê û hunerî Akrê bajarê dîrokê û pêkvejiyanê. Malbatê Akrê hemû nîzîkê êkûdû ne. Yani hemû êkûdû nasin. Me nasîn gelêk hebû, xizm bûn, cîran bûn. Copreka Seyda Mihemedî min Seyda Welîdî şinasî û em nîzîkî Xwedê jê razî Mamosta hunermend Kemal Akreyî bûn û em pêk ve riniştîn. Hindek car cihê taybet mala Seyda Welîdîwan yan mala Seyda Mihemedî çunke mala Seyda Welîdî li cihekê nepend bû, rez bû. Hindek car. Ez hezim lê yadeweriyekî Seyda Kemal im bibijêriyê Xwalê xweş bû. Pitir yadeweriyê Seyda Kemalî bi rastî straneka min Wextê xwe de ew stran sirûdeka neteweyî bû. Êvara hûdiya min, dilê min ket hewara bi dengê hunermendê mezin û pêşmerge Erdogan Zaxûnî hatibû gotin. Kemal Akrî hez ket wê stranê bijît. Salê di heştêya de neşiya tibiya ez hindek peyva bigorim. Te ka Seyda Kemal tu ev peyve tibiya bêne gorîne xwe. Heke bêne gotin Înankî me me yek du peyvek bo gorîn got ez gelek hez dikim vê stranê bêjim. Govendê di van yara wan wara bû. Govend li wara. Mamosta pisyara bîranîna bîranînê me digel Kemalî zor in. Ev e salê 80 de û piştî salê 80 de piştî serheldana pîroza gelê me notayekê bîranîn gelek zor in. Bes ez hez dikim vê pisyarê li kak Mihemedî bikim çimkî Bi xwe tu bêjer bû bi xwe pirsyareke. Ez bi xwe bêje kak Mihemed. Nasîna te digel Seyda Kemalî şto be ez bêjim tu beriya me çunke me xirab rêkawî em nîzîkî Kemalî bûn. Ka dê bi me Çîroçî ew yektir nasîn. Seyda Kemal teqrîben pênc şeş saleka li master e. Belê. Belê malî 48 e. Belê. Ev comêre li ewêrê bû li me salê heftê yê ku dot nasî bes wextê yekem nizîkî yek bîn sala heştê û heftê. Sala 87 ew li Şêxan bû, muderisê Îngilîziyê bû. Hat hata Okirê. Wextê hatiye Okirê sala 87 mala xwe neyno bû, ji axleb şev lolî me dinivist. Ca vê şevê şeva da rêyîne xwarê. Musecelek me hebû ya sade ya adî. Belê. Do beyne nofreza, do beyne mala mala me, do beyne mala birayekê min. Li wêrê dandek strano secil kin. Stranê yet nehînî û yet niştîmanperwerî. Yani hu bi vî şikley em gelek nizîkî yek bûn. Û me ekî dibêjin xizmatiyeka ya xêzonî şo hey digel wî. Em teqrîben 23 sal ez û Seyda Kemal digel yek de bûn. Teqrîben rî nişnêt me hemû li ser niştîmanperwerî bû, ser kurdayetiyê bû, ser şe'rê bû. Ser stranê bû. Yanî wextê dixweş gelek me vêk re borandin û me çûn nexweşî ji gelêk nebirin û seydoyekê rûşenbîr bû û di borê hemû Seyda Seyda Mihemed dênekin Seyda Welîdî stranekî stranekî heye ke çar saet دوای وەفاتی خوا عەفوی کە. باش بەلێ بەلێ. جا مامۆستا ببورە. ئەفەرموو. جەنابێ تە پێشکەشکارێ سەرەکیە من حەز کرد ئەس هەکە بژین کڤانێکی بدەیە من. فەرموو. ئەو سترانە جەنابێ تە بەحس کرد ئێڤارە. ئێڤارە. ئێڤارە سترانەکە ناڤدارە هونەرمەندێ مەزن کەمال ئاکرەییە. وەختی بێژیت وەختی بێ کە ئەس مرم وەسیەتە منە بەحسی هەمی تۆبۆگرافیا جهێت گۆرستانێت گۆرستانەکانی ئاکرێت. تنێ گۆرستانەک کە ناڤدار یا هەی ئاکرێت بژم بەنەوێرێ. وەسیەتێ تێ دەکات. وەسیەتێت کەت. جا ئەو ستران کەمال ئاکرەیی بەری بمریت دوسێ هەیڤا مێهڤانێ مە بوو ڕادیوێ. ڕادیو ئاکرێ ئەزێ ڕنیشتی بووم و مامۆستا شەماڵ ئاکرەیی ێ ڕنیشتی بوو. وێ گاڤێ ڕادیوێ سترانا ئێڤارە پەخش دکرد. گوتی ئەڤە سترانە مە گوتی سەیدا مە هەموو ئێڤارێ ئەم ئێڤارەتە ڕادیو ئاکرێ ئەم ئێڤارەتە پەخش دکەین. گوتی هەگەر ئەس مرم دبوو من ڤێ دانێن. باوەڕ کە ئەڤ ئاخفتنا وی بوو. منیش گوتم سەیدا ئینشەڵا دێ تەمەن درێژ بی ئاخۆ. ئینا پشتی چەند هەیڤەکە کەمال ئاکرەیی تیشی نەخوشەکێ بوو نەخوشیێ دا کەمال ئاکرەیی کوچا داویێ کرد چوو بۆ دڵڤانیا خودێ مە ئەو ئستران لێدا مە وەسیەتاوی هەتوێ گاڤێ دا پشتی نوچەێ ماڵ ئاڤاهویای گەشتێ مە ئەب خەم و کوڤانەکا مەزن ڤە مە ئەو ستران لێدا ئەو سترانە بەردەوام بوو هەتا ڕێوڕسمێن شاردارکردنا ویژ. جا حەز کەم سەیدا وەلی چونکی ئێکەش خەمخۆرێت هونەرێ سترانێ تایبەت کەمال سەیدا کەمالێ فەرموو سەیدا. من بخوش استرانê tu gelek tiviyon bes ya pitir ev strana min tivê. Hêvarê. Ev belê. Min gelek ev stran ev ya. Lê êvarê cotkarêt malxiraya biyê tatîne vel ber cot berdanê. Ax de bila ez kulîlkek ba me ji kulîlkêt vê nîsanê. Ez ê şîn ba me serê girî hindava hicrê newlal vê pîrbanê. Ax dê rabe sebrê de lê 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 ax de lê lê Ax lê gelî dosta zengî terka bejna bilind bikem heta rojê sed jinê mêr gundê me bîne ber berdanê lê lê ax de lê lê lê. Gelî dosta min got ges mirê min nebene Mihetê cî Evdalaya Ax lê hingê min nebene Mihetê cî Sayla. Hingê min nebene pîrvanê cekê a bizene. Aqlê min nebe ne Seyid Wefa li meydanê ciyekê bi dar û bene. Hingê min nebe ne gelî Şêx Ebdilezîz ku geliyekê kîro dîre ax dê rabe sebrê dil lê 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 ax de lê lê Ax le girî bira dera wesiyata min hingo bît. Heger ji ber min bene berka seyde ku cêkê şêx û mişayixan e lê lê ax de lê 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 Da hemî êvariyê cum'e çeleng dosta min bête mezarê şêxa ax lê zêde barî mezarê min ebdalê xwedê lê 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 ax de lê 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 lê. Çûme Akirê bi mêvanê, hatime Akirê bi mêvanê. Çûme Akirê bi mêvanê, hatime Akirê bi mêvanê. Min canek dî li ser banê, min canek dî li ser banê. Min çi ji halê te neyezanê. Tu keça 14 salanî lê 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 canê. Dest xweş kak. Çûme Akirê gel xerîba ez mêvanim dev xerîba û diçime şerê dey baba û damê bigeyne van ehbaba lê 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 canê Hemdiyayê tiliya tirî ey xatîna van periya gerden zira lêv şekirî hewda gula li serê riya Xelkê gotî ya ya kirê te ye min got bavoy min dil viya lê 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 canê. Dest xweş bî. Dest xweş. Dest xweş Seyda. Xweştir. Deng xweş, deng xweş, dest xweş. Seyda wabzanim بەڕێزیشت لەسەر هەر هەمان شتی هەڵبەستەک شتەکت هەیە. بەلێ هەلبەت ڕاستی ماڵاڤاهیە هونەرمەندێ مەزن کەمال ئاکری ez وەکو هەڤالێکێ نزیکێ وی و وەکو هەلبەستڤانێک bandora xwe ya şên bêjim ya deltezîn li ser min kir. Min jî têkistek wekû helbest bo hunerê wî, bo kesayetiya wî, bo xizmeta wî nivîsiye ku tê de dibêjim, Hunervanê rêya zelal di behişta jiyanê de, di behişta nemiriyê de tinê gulên te digehîne, tinê dengê te evîne. Hunervanê rêya zelal, mamostayê keda helal, ji mêje ye jenîna awazên te akirê ji xew rakirî. Zîndiyên wargehê min jî hêj nizanin te yê bar kirî. Ew êvara ji rojgarî veresiyayî, dengê te birî û pê vajû hêlayî, em çi caran ji bîr nakeyn navê te li ser gerdena akirê me yê kêlayî. Ca têkista dirêj e ve Dest xweş. çend Dest xweş. kuplek in. Seyda Mihemed ئێستا باسی هاوڕێیەتی خۆتان بکەین. بەلێ. خوا عەفوی کا سەید کەمال. هەندێک بیرەوەری خۆشم لۆ بگێڕنەوە، هەندێک زیکرایاتوش کە بەسەرتان هاتیە ئێوە ئەو سێ پیاوە جوانە. خودێ سەیدا دیکڕاتێت مە گەلەک زورن پشتی وەکی من بو جەنابێ تە گوتی وەختێ ئەو هاتی ل شێخان هاتیە ئاکرێ ئەم شەو نا ئەم باسی خۆتان دەکەم. بەلێ. باسی خۆتان. بەلێ. بەڕێزت و سەیدا کەمال و ها ها سەیدا سەیدا وەلی. کەمال ئەو. بەلێ. سەیدا کەمال طبعا فترە ساڵێت نوتە ئەم گەلەک نزیکی یەک بووین. بەلێ. نەخو ئەڤ جامێری ل بەغدا بوو. Ez carûbara ta Carûbara ta te be. Rîniştîn. Carûbara ta te be. Bes wextê em vêk re rîniştîne xwe rê. Rîniştina me hemû tiştê nehênî bû. Yanî peyv bû, hûzan bû, şe'r bû. Em ser vî tiştê taxiftîn. Gelek cara dibêjimê Seyda te tiştê nî heye û Seydayş gelek bi rastî yanî sirûdê niştîmanî. Yê digotîn, yê dayîne Erdewanî wekî şoreşvanên rabûn, belengazên rabûn, em partî ne rabûn û îro roja xwendevana Kurdê têja Kurdê zana yê da Ehmed Zêbarî ewî şev gotî ev sirûd sirûdê niştîman perwerî me rêzî ji bo Ehmed Zêbarî yê teyên ewî ev sirûda gotî ev sirûda ji geleka bi quwet bû min li Îranê weniye got Îranê ev ew kirin. Belê yo me hemû rîniştina me hemû li ser awazê bû. Hiç zerlêk aciz nebûyne? Nexêr. Hiç. Nexêr, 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 nexêr. Em tu cara. Xem û çû Nexêr ev tişte me nebû. Seydoyê berêz hemû wextekî pênûs vê bû, hemû wextekî tu çû nivîsînê, tu çû peyvê. Seyda Kemalî diviya bi rastî tiştê nî bêjî. Belê. Çunkî destpêka wî Seyda Mihemed Zanî destpêka wî strana folklorî dest pê kir. Folklorê Akrê, çûma Akrê, Landik, Mitkelê ra belê. Ebe xirp Akrê ve girê doyî bû. Viya tiştê nî bêjî, tu helbestê nî bêjî pitir hez kir têkistek anî yanî tiştê nî û mirovekî kurdperwer bû rastî. Gelekî gelekî kurdperwer. Niştîmanî. Êk sirûdê tu yê niştîmanî salê heftiya de hatiye gotin Welat bo te soz û peyman ez bijim Seyda Mihemed. Belê ya yet Doktor Hemîdî ne. Doktor Hemîdî belê. Belê. Salê heftiya da heftiya yekê duya hatiye gotin ên pêş pênca û. Başa Seyda bênekin Seyda Welîdî. Malê. Seyda Welîd etu li aheng û ştekan goranî dego niya? Min delî ve nebûye nexêr ez neçûme aheng. Neçûye. Na wela. Hewlت nedaya li stodyoy meselan li wekî tomar bikey meselan. Nexêr min mecal nebûye an delî ve min nebûye bes gel wekî biradera gel Mihemedî gel Seydayî wekî em. Edî lo mal û mindalî xoşit gore. Erê wela. Erê wela. Ez dengî tiyan pê xoş e pê xoş niye. Xêzanim xêzanim le gel min de got. Ciwan e. Pê xoş bû le malê a. Bes îşî min wa bû le dewam mecal nebû ku ez vê. Etu etu bîrewerê çi xoş im lo bijêro lega ew piyawa ciwanan e. Hîç hadîsek ştek rûy dabî aha seyr bû pêkenî. Walla ez bêjme te ez û ew gelek bûyn temen Medresê gelek qutabxanê dabûn. seret Gelek cêya çûyn me vê kira heta me topanê dikir topana qedem me dikir doçîne cêyekê digotê Rezêmîr. Sahek hebû li wêrê me topanê dikir me qedem dikir. Her xweşî bîne. Me Beşer nedahatin? Ebet ne ne me xweş bûn geliyê kok bûn. Seyda bîratinê me. Û çû menik Seyda Kemalî ji axlebel îzaê mudîrê îza ameye em tu çûne lalî. Eve piştî sereldanê piştî sereldanê seredana me dikir min wextî da kiçka yanî salet heftiya heştiya da me dengê wî Baş golê nebûbû, testa dengê wî me nekiribû bes hejêkerê stranê bû, stran nedigotin. Bes hez kir hetgel Kemalê çunke Kemal Akirê li dewatoyî bi xwe hunermendê dewatoyî bû, stranbêjê dewatoyî bû wextê jinê. Kemal wekî dewato min bû an haw sergîrîm kir. Kemal hat stran digotin. Ew wextê alatê ji kêm bûn, kurepilkim hebû li Mûsil, alat û sema'a û şte li gel xwe îna bûn, hedîqe man danabûn li nav baxçeyê. Ew ca Kemalî stran gotin, dengî zor berz bû. Babim stran mana hecî ji bû bes stran de got. Keyfî pê dihat. Û hat gotî wellah dengê wî ezîm e, dengê wî gelek xweş e. چونکە بەس حەی بەبێت سەیدە سەیدە هاوڕێیەتی لای تو چ دەنێری بە چەند کەلیمەک وەکو شاعرێک هاوڕێیەتی لەکنە تو یعنی چی؟ نک من هاوڕێیەتی ڕاستیبوونا ژیانەیە ژیان چەند یا دڵسۆز بیت چەند یا ئەمەکدار بیت بێ هاوڕیاتی بێ هەڤاڵینی چێ نابیت چونکی هەکە ئەم بێژین ئەڤە جەنابێ تێ دگەل مە ڕونیشتی ئەمێ بەڕنامەکێ گەلەکێ جوان پێشکێش کەین ئاراستە دکەن ئەو ژی هاوڕێ تەمەن ئەمێ بەحسی ژیە خو یێ بوری دکەین ئەمێ بەحسی وە بیرن ئەمێ بەحسی وە ڕوژا دکەین ئەوێت پڕ دڵسۆزی چونکە ئەگەر ئەو ڕۆژ نەبن ئەگەر دوهیا مە نەبیت ئەم نەشین هەکی من بو جەنابێ تێل دەسپێکێ گوتی سبەهیەکە پڕشنگدار ئان نفشەکێ بەرهەمدار دروست بکەین هاوڕێیاتی ڕێچکە ئەس یانی دیتنا من ڕێچکە پیروزە ژیانەیە چونکی هەڤالێ دڵسۆز هەڤالێ ئەمەکدار پەسارە پشتە چیایە سەیدا. دەست خۆش سەیدا محەمەد هەڤالی دڵسۆز چیایە ئەتوو چ دەرێی بە چەند وشەک؟ سەیدای بەڕێز سەیدا کەمال مامۆستا بوو مەعهەد معەلمین. Seydo Kemal zonî to nebû. Kemal huner Kemalê hunermend. Kemalê hunermend. Yani gelek cora min bêna min netot, sebrê min netot, ez totim min li dewamê tîno derê, li medresê, li safê. Min tîno derê, ez neçûm bê wî necîm. Yani biraderînî ekî dibêjin Hogirî yektir bûn, bû geş bû hogirî. Yani jiyan e, xweşî ye, sebr e, rewş e. Yani hemû tiştekî vedgirî. Dest xweş. Sebr e, rewş e. Hawrêyetî lek ne tu çi ye birader? Hawrêyetî nûka taybet em vî temenî em xanenişînîn. Teqrîben em heta heft kesana heşt kesa em hevalîn xanenişînîn. Em gelek derdikevîn biçîn rojê dixwe diborînîn bi xweşî û bi sohbet. Eger ew nebin mena sebra me nahêt. Em gehîne êk em derdikevîn. Dest xweş bû. Hawrêyetî kewate jiyan xweş Jiyan xweş. Dilên هەڵبەست شعر نەمرە، بەڵام هاوڕێیەتی هەڵبەستێکی بێ کۆتاییە. سوپاستان دەکەین و تەندروست بن.